ji şevên zivistanê şeveke dirêj li malekê xew li malbatê herimiye. Bavê malê ji jina xwe re dipirsê axaftinê dikin. Lawik jî wî çaxê şiyar bû, lê reng nade. Di nav nivînên xwe de dê û bavê xwe guhdarî dikir. Jina malê ji bavik re got: Lawikê me êdî mezin e, emrê wî hat li zewacê sekinî, em ê çawa bikin? Divê êdî em wî bizewicênin. Mêrik jî got: Em ê kerê reş bifroşin, wê çaxê destê me piçek fireh bibe. Pê lawik em ê dergestî bikin. Bi van gotinan gelekî kêfa lawik hat. Di ser gotinên bavê wî re çend meh derbas bûn, lê ji malê kesî careke din behsa mesela kerê reş nekir. Şevekê bav û diya wî li ba hev bûn. Lê belê fedî dike ku behsa zewacê xwe bike, wê çaxê lawik ji wan pirsî: Godayê, bavo, hûn çima êdî qet behsa kerê reş nakin?